Piştî destpêkirina prosesa xwendinê bo sala nû, xwendkar pêdivî bi harîkarî û piştevaniyê ne ji bo berdewamîdan prosa xwendinê û taybetî ew xwendkarên li beşên navxweyî dimînin. Yeketî Niştîmanî Kurdistan berdewam piştevanî li hemî texên civakî kiriye û bi taybet texa xwendkaran û li Duhokê jî xwendkar daxwaz û harîkarî û piştevaniyê dikin. Belê em destxweşiyê li Kak Bavel Talabonî dikin hevserokê Yekê Niştîmanî Kurdistan ji bo van hevkariyên terxankirî ji bo xwîndkarên parêzgeha Silêmaniyê bi rastî cihê destxweşî ye û daxwazê li Kak Bavel Talabonî dikin serkirdayê bihêne ser xe ji bo xwîndkarê di Badînan jî bi rastî ev rike xwîndkarê Badînan jî pêdivî van hevkariyan e ku ev rike li beşê navxwe gelek kêşe û arîşe wan hene ku bo bihêne çareserkirin û dubare em destxweşiyê lê dikin û daxwazê dikin xwe li xwînkarê di Badînan jî bigete xwe da. Hêviya me jî ew e li Dihokê heke tiştek hebîtin bo Dihokê jî hebîtin Dihokî bê beher nebin. Ta radeyekî Dihoka bê behr e ji gelek tişta. Bila ji xwînkar re nebîtin. Daxwaziya me jî ew e ji cihên peywendîdar bêhne ser xet û vê kêşê çareser kin. Çunkî heker bi vî awayî bîtin dê gelek kêşe û girift hebin. Piştî harîkarî û piştevaniya berdewama Yeketî Niştîmanî û heval Bavil Talabanî bi xwendkarên Silêmaniyê, berpirsê xwendkaran li Duhokê jî daxwaza harîkarî û piştevaniyê bi xwendkarên Duhokê diket. Ev e cihê destxweşiyê ye. Em daxwazê ji cenabê Kak Bavilê dikein ku herzî xwe li xwîndkarên parêzgeha Duhokê bikete xwedan. Çimkî xwîndkarên parêzgeha Duhok her şilayê Parta desthilat havetine piştguh havetin hem ji layê hikûmeta xwecê ya desthilat ya parêzgeha Duhokê hatine piştguh havetin. Em daxwazê ji Serkirdatiya Yeketiya Niştimanî ya Kurdistanê dikein herzî di hewara xwîndkarên parêzgeha Duhokê bihên. Rastî ku me seredana beşên navxwe kirine beşên navxwe cihê jiyanê lê nîne xwîndkar tê de bijît. Sîstemê perwerdê û prosesa xwendinê li welatên cîhanî yên pêşkeftî bi karên serekî dihêne hejmartin û piştevanî lê dihête kirin. Heyama çendîn salan ev kerte li herêmê ketiye di kêşa û aloziyan de û pêdivî bi çareseriyên rîşeyî heye. Metîn Mihemed, Badînan Mîdya, Duhok.